Bakrewan rûmeta gelan e, bakrewan ew in sembola azadiyê. Bakrewan Ramadan Bavê Saman ê ku hate tîrorkirin beriya du sala li ser rêya Kêşikê a ku dikeve rojavayê Girkê Legê de roja 28 ê meha pêncan 2012 an. Lê îro li gundê Sêgirka û bi amadebûna nûnerên partiyên siyasî û Encûmenê Niştîmanî Kurd merasîmê bîranîna vî kesî hate bikaranîn. Birayê min Bavê Saman mirovekî gelekî dilovan û hêja bû. Em wilo ser hecê kirina miletê xwe û welatê welat em xwedî kirin. Û gelekî guh da me di xwendinê de bav bû, bira bû, heval bû ji me re hemû tiştê me bû. Tiştê me yê li dinyayê heye Bavê Saman. Xwedê ji wan re nehêlê wilo çava reş û tarî de destê qirêj wilo fîşeka kuştinê avêtinê û ji dinya wî ne û dinya me jev qut kirin. Beriya du sala 28 heyva pênca birayê min ser rêya Kêşikê gulbaran bû fîşek lê ketin. Min min re ştexilî min çû îsaf kire Qamişlo. Teban ser rêya Kêşikê hadizek hebû hazê YPK'ê li wir bû. Piştî hadizê wa sê kîlometre Birayê min li wir şehîd ket. Piştî heziya bi sê kîlometre. Heta niha ne lêkolîn û ne pirsyarî dû vê çîrokahnê nebû. Ne ji YPK'ê û ne ji xeyrî partiya. Kesî xwe lê nekire xweyî. Lê berî ev merasîm bi dawî werin, soz û peyman hatine danîn ji aliyê amadebûyan ve ku kar û xebata xwe berdewam bikin ta mafê çarenûs bo miletê Kurd bi kar bînin. Berzan Hisên, bo bernameya Ark, gundê Sêgirka.